Fermandê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Abdî dest bi geşteke dîplomatîk li Ewropa kiriye ta ku piştgiriya aborî û siyasî bi dest bixe. Raporeke taybet ya malpera El Moniteur eşkere dike ku tevî daxwaza Abdî ji bo hevdîtina li gel Serokê Fransa Emmanuel Macron, îdareya Trump li dijî vê pêgavê ye. Washington dilgiran e ku hevdîtineke wiha Serokê Sûriyê Ehmed Şer aciz bike û peywendiyên nû yên Parîs û Şamê têk bide. Hinek jî dibêjin mebestayî adizbûna Tirkiyê ye. Fermandeyê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Abdî roja Çarşembê gihişte Îtalya û bi vî rengî qonaxa yekem ya geşta xwe ya Ewropa dest pê kir. Biryara Abdî serdana Holenda û Fransa jî bike ta ku ligel dîplomat û berpirsên ewlehiyê bicive. Li gorî çavkaniyên agahdar bo El Monitor, Mezlûm Abdî hêvî dike ku vê hefteyê li Parîsê li gel Serokê Fransa Emmanuel Macron bicive lê berpirsên îdareya Trump li dijî encamdana vê hevdîtinê ne. Sedema sereke ev e ku biryara Macron meha bê serdaneke fermî bo Şamê encam bide û Washington naxwaze bi hevdîtina Abdî Serokê Sûriyê Ehmed Şer aciz bike. Yek ji çavkaniyan diyar kiriye ku Ehmed Şer dibe ku vê hevdîtinê weke wekheviya Abdî li gel xwe bibîne û ev yek bibe sedema xezeba wî. Ehmed Şer niha li navxweya Sûriyê ji ber bilindbûna bihayê kelûpelan û nerazîbûna xelkê di rewşeke zehmet de ye. Her wiha daxwazên Donald Trump yên ji bo alîkarîkirina bo şerê li dijî Hizbullahê givaşên li ser Şamê jî zêde kirine. Tê çavrêkirin ku Mezlûm Abdî roja Pêncşembê yan jî Înê li gel Wezîrê Derveyê Fransa Jean-Noël Barrot bicive. Armanca sereke ya Abdî ji vê geştê bidestxistina piştgiriya dîplomatîk û aborî ye. Piştî ku Hesedê di meha rêbendanê de 80% axa di bin kontrola xwe de di şerekî dijwar de ji dest da. Her wiha di meha Nîsanê de hebûna leşkeriya hêzên bejayî yên Amerîka li navçeyên Kurdî bi fermî bi dawî bû ku ev weke derbeyeke din ji bo ewlehiya navçê hate dîtin. Beriya vê geştê Mezlûm Abdî li Hewlêrê li gel nûnerê Serokê Amerîka Tom Barak jî civiya bû. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî di wê civînê de amade bû. Nêçîrvan Barzanî roleke sereke li gel Barak dît ji bo gihiştina bi rêketina agirbestê ya 29 ê rêbendanê û herwisa entegrasyona hêza Hesedê di nav artêşa Sûriyê de. Fransa jî weke navbênkar di van hewlan de beşdar bû.